Psîkolojiya te çawa ye? Pir baş e. Wele pir baş e. Bêje. Rastî? E wele baş e. Çawa baş e? Ya wexta Erdogan derewa nekese baş e. Derewa bikese ne baş e. Yanî vêga baş e yan ne baş e min fêm nekir. Wele mêze. Du roj e dibê hanî siyasî tutsaklar derdikevin ye. Wê arê de baş e. Hema ev îş xirabe se wî çaxê moralê me jî moralê a me jî moralê Diyarbekir jî ne baş dibe. Ez rast bêjim yanî were ye. Her bijî Diyarbekir xatirê we. Spas. Psîkolojiya te çawa ye apo? Psîkolojî çawa be ma ne psîkolojî nemaye kî tevayî ha 35 sal 36 sal emrê lawê min e nikarim bizewicînim. Ana bizewice çawa mêzeke yanî psîkolojî miletê de nemaye yanî heviya tevayî herkes zane yanî Dibê royê de çiqasî ev hebê psîkolojî dixwin. Yanî miletê me ne yanî vira tenê nine yanî 85 milyon nüfus dibê nîvî tevayî dîn bûne. Yanî yanî psîkolojî maye. He? Ne maye. Ez bêjim çi yanî? Kîca bêjim kîca nebêjim. Ya heta indîna qirika me derbas bûye ha yanî em em bêjin çi em nizanin. Ya ji bo Xwedê îndîna bes e yaw. Yani ji vê gelê hûn çi dixwazin? Ha? Başka bêjim çi? Yani sedem çi ye çima wisa dibe? Hı? Çima wisa dibe? Ya tevayî ekonomî yani tevayî ew e yani giş yani biçeyê dewletê tevayî dere savaşê ew ê mêze ana Law mêrika sîlah zî berda, mêze ew zî berda. Ji bo Xwedê law ma bes e law ma hûn zî bêjin erê tamam. Yanî hûn henifî ne, şafî ne, hûn çi ne yanî. Yanî camêra we dibê tamam me sîlah berda, hênî me ew kir. Ana hûn zî gavkî bavêjin, hûn zî ew bikin. Yanî ew qas însanê me çima ana 25 milyon 25 hezar însanê me hundir de ana ji bo çi? A çend roj şûnda eyd e. Berdin vana tevayî berdin. Ana dibê meclis tetîle gire ca. Ê law ma ew qas ew derdê me ew ê me heye çawa hûn diçin tetîl çawa Xwedê qebûl dike? Bila çareser bibe bila ev perê me yanî ev biça me bila tevayî yanî bi sewaşê neçe aştî bila bibe yaw aştî xweş e bi aştî yanî tişkî nîmetkî pir mezin e ji bo Xwedê. Aştî, aştî, aştî. Hah. Ya psikoloji bırakmışsınız bizde. Allah rızası için. Ne psikolojisi? Psikolojiya min xirab ya wala îflas kiriye. Çima xerab ye? Ka abi dünya germ e, pere tine. Tam îflas. Qavûna distînin li vêga? Na ka kes qavûn zî nastîne. Em ser sibê da digerin kes qavûn nastîne. Wala eğer barış bibe psikoloji pir xweş dibe. Hem insan olarak hem jî ez Emeklî, memûr olarak e kêfa min were. Em ê tev zengîn bibin. Feqet înkî hesabê însanan nayê. Kî wexta hesabê wan nayê vê dibin bila bariş çênebe. Wela em ji alî barişê taraftar in. Hesabê kî nayê? E hesabê ê neyara nayê. Dema neyar hene nava me de jî heye. Wela heta ez kurd im, ez ji Diyarbekirê me, Mardin Qafî de mezin bûme. Me Eğitim Fakültesi qedandiye, edliyê de min 40 sal jî midûrlik kiriye. Ez dixwazim kî însan bira huzurlî bin. Em û te bîna birê xwişk û bira em ber hev rûnin. Ê wextekî xwişka min eger güven tune be ez karim biçe werim derê texim. Nikarim. Nayim îşî nakim. Ê wextekî huzur hebe pere mere önemli nîne. Sağlık, huzur. Pêşî sağlık, wextekî huzur jî çêbe kêfa me tamam ayê were. Yani psikolojiya gel herhalde baş nine. Valla tev wisa dibêjin. Erê yani çawa baş be yani berî her tiştê kriz heye. Kriza aborî heye. Yani millet birçî yani rastî. Krizê her roj ew diçe yani her roj yani xirabtir dibe, girantir dibe. Aliya dinê de prosesekê heye ka hêvî dide ama aliya dinê de tu dîbinê dîsa ew kê. Hikûmetekî wisa em bêjin dijî demokrasî yani heye. Ew jî yani hêvî nade mirov. Ew wisa jî me bê ew rewş yani her ku diçe xirab dibe ya jî rast nabe. Yani Milet ber xwe nabîne. Heh. Milet ber xwe nabîne ji ber wî jî milet ditirse, bêhêvî ye. Psikolojiya mirov jî wext ku mirov bêhevî be tu dizan psikolojî jî xirab dibe. Wisa ye yani. Belê. Baş e baş. Psikolojiya min baş nîne. Bibe çima zanê vir devir bûye değişmiş bûye insanlar değişmiş bûye. İnsanlar ez çawa çawa te ra bibim insanlar wer bûye yani duruma wana duruma millet nerinde ez te ra wer bibim. Yani ez ez wer düşünmüştüm serê xwe bigrim ez herim. Psikolojiya me em bêjin baş e dî direwe em bêjin baş ne dî em direwe dike yani idare idare nav day aynı. Ama firêvî ev ekonomî heyat şertî bêjin yani bê ew da bê meşa bê îsane me ne heyate meşa bê heyatê de ya çûndina vê meşê ne baş e yani ne baş ekonomî ne baş e. İnsan iş nikare bike pahaliye yani tu îro çi bêjî heyat buwaye buwa pir buwaye. Xwarin buwaye, libas libas buwaye. Tu bêjî erebe siwar bî wesayît buwaye tu siwar bî nikar bî siwar bî. Bûye 25 milyon. 25 milyon. Tu şowa nikarî erebe bisîrî em emeklî însan ji xwe heyatê heyata wî çû ye lewma ya. Yani îro heyat giran e. Buwaye, her tişt buwaye. Belû em bêjin baş e, em rast nabêjin. Belê. Ama hayat devam dike, çok şükür em ê çi devam dikin em ê baş in. Qe ne baş e. Psikolojî nemaye. Çima nemaye? Şikî nemaye ka însanê bê pere psikolojî çawa be? Normal e yanî em tev Me qafe xwariye. Ana em çûne me Hezretî Silêman ji xwe li mêj kir, me deeya kir, tîsa boş. Yanî tîsa boş a. Em ku da diçin îllekî engel heye. Em esnaf in em nikarin kirêya xwe bidin. Em esnaf in em nikarin nan bibin mala xwe. Em esnaf in em nikarin çayekî bidin hevalê xwe. Eger tu yayîlnamîş nekî ez êja li te jî ev kima duacî bim. Nema ev ve dibe çi? Yanî psîkolojî çawa baş be? Tev her tişt bûye madî. Yanî îlla kî madî nebe psîkolojî ê ti kesê baş nîne yanî. Ne a te ne a min e ne a hevalê min e. Yanî em hatine em xwedavên camî em dibên ya Rebî. Em xwedavên camî mala Xwedê ha. Em dibên ya Rebî tu çê kî ana ez qurbana Xwedê bim. Ê ku diçin camî jî pey mele li mêj dikin ew jî mefeçîkî din ê na. Em ji bûna Xwedayê xwe ji bûna xwe diçin. Psîkolojiya me ne baş e qeq bela xwe di me nedin. Hadê xatirê. Ser çava. Ê wala piyaseyê zanin û vê dirûmê we hemekî zanin yan ne hewce em bêjin. Psikolojiya me ka eva ekonomiya eva gîdera eva ê ça baş be. Tu çi dikî nabe yanî. Zehmet e ne wisa? Zaf zehmet e ya. Tu dixwazî çi bibe? Hema hema nîtanî berê be min tiştê dibe bira bibe. Ne baş e abla. Çima ne baş e? Ma abla tu nabîne derdê me helê me besî me ye. Çi ne derdê te? Wala abla derdê me heye ma ka îş tune em em Ê ka were. Ka eskerî ücret durmayê ne baş e îş tune ye abla. Heka em çawa bikin? Eskerî ücret zam nebûye. Heqê rê bûye 25 milyon nan zam dibe her tişt zam dibe ama eskerî ücret zam nabe. Wan dixwazin zem bibe ne wisa? Abla dixwazin gelkî ara zem kî çêkin ara zem çênebe ma ka vî helawer nabe. Em ji vê dira derin heta malê 25 vir de 25 wê de 50 milyon. Du nan jî bi malê zaten yomiya me tê 750 milyon. Em sîgorta lê hemalin abla. Çiqas asgarî ücret çiqas zem were serê wê xelas bike? Asgarî ücret abla gerekî 30 milyarî kêmtir nebe. 30 milyarî kêmtir nebe abla. 30 milyarî kêmtir bibe se me qurtarmîş nakin. Ya emekli maaşı, ondan sonra nexweşî, ondan sonra sorun sıkıntı yani ne mümkün e yekê yaşi wî şêst derbas bike. Gerçi gence anan giş bozulmuş bûye ne me yaşlıya haliyle em çûye de fakat gence jî giş bozulmuş bûye. Gencî me jî yani mesela em ana dibin Tedawî dibin ew ê anî ew nine ha. A rehetî tine, huzûr tine. Ji belak huzûr tine ise ew jî nine ha. Qafê kesî rehet nine. Ku da ningê xwe dave jî rehetî tine ya ha. Rehetî tine ji belak rehetî tine be. Geçîm tine, genç heye, genç mesela me ne zewicandine em neka ser û pê bike, emeklî emeklî maaşî mesela pê îdare nabe. Yani bi vî awayî ew geçim sıkıntısı serekê hemû tiştî piştî wî jî huzûr. Huzûr jî tune halîlen yaş jî ilerlemiş bû nexweşî û sıkıntî jî baş dike. Ji ber wî heyat awa dewam dike daha em ê roa bijmêrin heyal kêrê temam bû. Qet nexweşî yanî ne baş e. Vê buhabûnê vê ewê yanî em ne geçinmiş dibin. Ez üniversite xoca me ez geçinmiş nabim. Û ji wî psikolojiyê çawa wê düzgün bê. Ê Ewropa emeklî dibil dinyayê digere deri tatîla derewa ê me em ji vir nikare hen Erxeniyê. Ji wî awî wellehî duruma me ne baş e. Yani gerek ekonomiya Türkiye düzelmiş bibe. İnşallah vê barış süreci çêbû ji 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 îja û şûn de inşallah ekonomiye düzelmiş bibe. Yani wan perê diçû sîlaha û ewa artık bira here fabrika bira here üretim yê ewa inşallah wê düzelmiş bibe. Kusa bibe wê psikolojiya we jî wê rast bibe. Tabii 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 psikolojiya me wê çaxê eger ekonomi düzelmiş bibe sağlık, eğitim, hukuk, adalet vana tamam wexta bê cî wê düzelmiş bibe û wê nê cî wela ama devam dikin. Zanîngeh çawa ye yanî xwend rewşa xwendevanan çawa ye? Rewşa xwendevana înakî ewa wan tune, umûda wan tune. Yanî ana her kes bûyî üniversite mezûnî ama bir türlü şey yanî îş nabînî, tişkî nabînî wele psikolojiya wan qet ne baş. Çünkü meslek tune, iş alanı tune. Yani mezun üniversite dixedîne ama boşê. Zaten ana en hindik du üniversite veya sê üniversite, min jî du üniversite xwendî ama yani artık üniversite ne. Yani keşke em dixwazin ev sanat sanat okulları tedî berê hebû ya. Tu bi sanat uğraşmış bibi înan ki hîn paş, hîn baş e. Ana Avrupa İşçiyê Türkiye digirê ê sanat zanibê işte peyzajcî, duvarcî, elektrîkçî, tesisatçî li wan digerin. Û ana jî tune li nav Türkiye de ana ceme hindik in yanî. Her kes dixwîne ama bi awa xwendinê jî tişt nakev destê me re. Hêviya we ye ku tiştek bi dest bikeve? Zaten hêvî tune me re yaşamış nabe. Yanî umûda me hêviya me heye înşallah her tiştê düzelmiş bibe.